سرکردەیە قەسەدەی رووسیا و ئیرانێ بگورکردنا تورکیە لە دژی چەکدارên wan li Kurdistana Sûriyê tawanbar dike. Dibêje bi destê wan Tirkiye gef û fişarê li Qesedê dike. Mezlûm Ebdê serkirdeyê giştiyê hêzên Qesedê di godarekê de ku li pêş kombanda bi navê xwendekarên Başûr û Rojhilatê Sûriyê beşdarî kiribû ragihand. Gefên Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan yên dawiyê dijî Qesedê bi fişara her yek ji Rûsya û Îranê hatiye. Ebdê serbar kir û got ku Moskow Tehran dixwazin şerek li ser sînor bi Tirkiye re were encamdan. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan roja çarşema borî ragihand bû ku Tirkiye dê planên xwe yên taybet li devera aram li Kurdistana Sûriyê encam bide. Eger tu pêşketin derbarê devera aram û rêkeftina wan bi Amerîka re ta dawiya vê mehê bi dest nehatin xistin. Herwiha Erdogan tekez kir ku êdîlê dwanên derbarê devera aram li ba Tirkiye ne cihê dilrehetiyê ne ew daxwaza karekî berçav û diyar li ser xakê dikin. Tevî got Tirkiye û Amerîka di meha borî de geştine rêkeftinekê derbarê devera aram û nexa yekem jê dest pê kiriye. Qesedê ji hin deverên sînorî bi çek û çekdaran vekşiyane lê hîn jî nezalalî di gelek hûrgiliyan de heye. Tirkiye li ser encamdana proseya leşkerî riş de ji ber ku li gorî Tirkiye ew naxwaza sînaryoya min bicê dubare bibe.